Min navê Qamişloyê kire bajarê evînê. Qamişlo bajarê evînê. Em behsa navdartirîn janyarê alava bizqê li dinyayê dikin, Mîr Seîd Yûsif. Seîd Yûsif di hevpeyvîneke xwe ya bi rojnameya Bûyer Press re sala 2016 wiha dibêje, Ez ditirsim bimirim û hîn bi hezaran awaz û stran di tûrikê min de hene. Lê ma ka ez wan bidim kê? Min hetanî heşt saetan bê sekin li bizqê xistiye, ez gihame asta ku kes tiliyê min nebîne. Berdewam dike û dibêje, Min ji hunermenda navdar Semîra Tewfîq re awaz çêkirine. Min ji bo hînbûna alava bizqê pirtûkek nivîsandiye lê belê min çap nekiriye. Di wê pirtûkê de min 12 parçeyên mozîkê afirandine. Hin ji wan parçeyan mozîkjenê Libnaniyê navdar Ziyad Rehbanî dîtine û ew 12 parçe bi orkestreke mezin çêkirine û li rex xwe hilandine. Û di hevpeyvîneke xwe de Ziyad Rehbanî gotiye Seîd Yûsif amorjenekî gerdûnî ye. Hunermend û mîrê Bizqê Seîd Yûsif di dehê Nîsana sala 1947 de li bajarê Qamişlo Tara Qudûrbek ji dayik dibe. Di zaroktiyê de bi xêza bedew ya destên xwe şêwekarî jî dikir. Bi mebesteke din huner di zaroktiya Seîd Yûsif de vedijiya. Dilber hat û dibezî yekser dilê min dizî min nerî û ahîn kişand wê go ax min go xwezî. Di sala 1966 de rêya hunerê bav ji lawikê xwe re Seîd Yûsif dipejirîne û tembûrekê bi 13 kaxetin Sûrî jê re dikire û heyama du salan bê navber stranên Kurdî li ser wê sazê vedijandin. Seîd Yûsif yekem stran di sala 1967 de bi navê Eman Eman Cîhan ji gotin û awazên xwe got. Piştre ew stran navdar dibe û ji hêla hunermendin mîna Şivan Perwer ve hate vegotin. Aman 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 cihan Axseng û memek nûkagan. Seîd Yûsif ji bo ku pêvajoyeke nû di hunera Kurdî de pêş bixîne, yekem car ew alava bizqê derbasî nava Kurdan dike, bizqa Yûnanî, lê ew çend perdeyan jî tê de diguherîne. Piştre berê xwe dide Beyrûta paytexta Lubnanê û li wê derê Koma Newroz ava dike. Paşê Koma Newroz ahengeke mezin bi sponseriya Serokwezîrê Libnanî yê wê demê Saib Selam li Beyrûtê saz kir û ev kom navdar dibe. Ne tenê di warê hunera Kurdî de, Seîd Yûsif di heman hevpeyvînê de dibêje, Mamosteyê Ferîd El Etreş, mozîkjenê navdar Ferîd Ghusn, ew ji min re bû bingeha awazjeniyê. Tê bibîrxistin ku tembiya mozîkjen û mîrê bizqê yê Erebê navdar Mihemed Ebdilkerîm ku Seîd Yûsif piştî wî dibe mîrê bizqê û xwest ku bizqa wî ya taybet ji bo hunermend Seîd Yûsif bê diyarkirin. Dilber zîne û memim ez şima mokale navarez. Lê Seîd Yûsif piştî xwe wê wî navî bide kê, ew wiha dibêje, Ya ku ez ê vî navî bidim kê, hîn min kesek nedîtiye ku ez navê xwe bidimê, ji ber ku mîrekî daye min. Pêwîst e ez bidim amûrjenekî jêhatî, hîn min ew nedîtiye. Tevî ku kurê min Zoro 70% ji min biriye, lê nikarim vî navî bidimê, dibe ku hin hebin hîn ew nas nekiribin. Seîd Yûsif di bizava hunerî de bi sedan kasêt û hezar stran ji gotin û awazên xwe afirand û bi dengê xwe vegotine. Girîngtirîn gotinên derheqê hunerê de ku Seîd Yûsif gotine. Eger min ji vê jiyanê bar kir, dibistaneke hunerî heye navê wê Seîd Yûsif e. Ez di vî şerê dijwar de stranê çênakim. Ez ê ji bo aşîtiyê tenê stranê çêkim û bibêjim. Hinek hene huner li wan bûye bela û hinek hene ew li hunerê bûne bela. Tenê li Miradê Kinê û Mihemed Arif Cezrawî guhdar dikim. Huner tiştekî pîroz e, xweş e, lê mixabin weke dilê min nebû û neqeda. Lê ne poşmanim. Kurdistan ya neman, em Kurd li ser ya xweman, bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban. Kurdistan ya neman, em Kurd li ser ya xweman.